Wijdan. Her sal ji Ewropayê dihat û berê xwe dida gundê xwe. Baqek gul datanî ser tirba dêbavê xwe. Lê tu carî ji bîr nedikir, baqek gul datanî ser tirba cîranê xwe yê ermenî jî. Bi vî awayî guhê xwe dida dengê wijdana xwe û pê rehet dibû. Gelek caran li ser tirba Ermenî dua jî dikir. Te digot qey dixwest guneyên xwe bide efûkirin. Lê par dema ku dîsa hat, dît ku tirba cîranê wî yê Ermenî ne li cihê xwe bû. Li gorî gundiyan merivên tirba Ermenî hatibûn û tirbê biribûn welatekî din. Lê ewî ji tu kesî bawer nekir. Êdî hew hat gund û serdana tirba dêbavê.